Dayê em te nas bikin, tu kê yî, nîke kê ye, çima zimanê kurdî, hindek ser wê kerema xwe em te nas bikin. Ez îngilîzî me la belê ez 25 sal e li Arnaûtistanê dijîm. Min ji ez ji salê 91 ji bo Kurdan dua dikim û berî sê sal û nîvekê min dest pê kir kurmancî bielmim. Tu kurmancî dinivîsî an tîpên kurmancî hîn dibî, tu çand ferhengê hîn dibî, çawa hîn dibî? Tu çi qursê gelo? Na, ez di destpêkê de ji înternetê hîn pirtûkan PDF min peyda kir. Paşê dema ku ez hatim Stenbolê min hîn kir û ez bi piranî hêja bi hînkerê dixebitim û ferhenga herî baş ji bo min mixabin Kurdî û Tirkî ye û ez Tirkî baş nizanim. Bi Îngilîzî. Yanî tu dibêjî ferhenga Kurdî Tirkî û Îngilîzî şey Tirkî û Kurdî ye. Tamam. Dibêjî yanî zimanê dî jî ba mesela wekî Almanî, Îngilîzî jî heba em ê dî zûtir Kurdî hîn biba ne wisa? Ferhengekê baş Kurdî û Almanî min peyda nakir. Peyda nekir. Li înternetê rûpelê ferhengê heye û ev jî Kurdî û Almanî heye lê Kurdî û Almanî kêm peyv heye û zaf gelek caran divê ez li înternetê jî Kurdî û Tirkî bibînim. Dibînî. Û paşê Tirkî û Îngilîzî yanî ez peyva nû hêdî hêdî hîn dibim. Tu zimanê te dayikê Almanî ye ne wisa? Na. Îngilîzî ye? Îngilîzî. Îngilîzî ye. Lê ez Almanî baş zanim. Baş zanim. Peki tu çima zimanê Kurdî hez dikî? Çima zimanê Kurdî tu hîn dibî? Yanî ji bona çi tu dixwazî zimanê Kurdî hîn bibî? Ji ber ku ez ji salê 91 ji bo Kurdan dua dikim. Dua dikim. Û nuha ji dikarim bi Kurdî biaxivim rehettir e ku Kurd. Nas bikim. Nas bikî. Yanî tu bê zimanê kurdan jî nas bikî, em kurdan jî nas bikim. Ez dixwazim ji bo wê mereqa te ji bo wê ye. Weke dî te got min hem hînker û hem jî hînkera wê de hîn bû ziman. Ferhengê hîn bû. Ferheng jî tu bijî lê mixabin e Tirkî û Kurdî ye. Xweza Almanî jî ba an jî Îngilîzî jî ba. Min zimanê Kurdan zêdetir hîn bûbû. Yani ev pêşniyara te jî heye ne wisa ji Kurdan re. Wekî Kurdên zimanzan tu dibêjî yani ferhengê xwe vegerîne Îngilîzî jî. Tu wisa dibêjî. Hey ferheng Kurdî û Îngilîzî Michael Chiat heye lê kêm peyv hene. Ev ferheng gelek baş e ji ber ku ferhengê hevok in. Lê kêm peyv hene. Zimanê Kurdî û navbera û zimanê Îngilîzî de ferq heye? Çi ferq heye? Yan jî yanî Almanî? Gelek ferq heye. Zimanê Kurdî jî zimanê Îngilîzî jî ziman zimanên Indo-Ewropiyan in lê şextên hene. Kurdî Indo-Îraniyan. Hindî Ewropa ye, malbata Hindî Ewropa de. Û Îngilîzî dibe Indo-Cerman dibe nizanim. Belê. Tu Amedê kengî hatî Amedê? Nû tê Amedê? Çend sal e tu tê? Aha. Ez hatim berî sê sal û nîv. Sê sal nîv pêşe me. Tu her sal tê Amedê diçî ne wisa? Çi kerima xwe? Tu tê Amedê diçî her sal ne wisa? Tê tatîla xwe tê vir dikê yanî bijin betalbûnê tu tê vir tê Amedê. Ha deme deme dema ku ez tê tê Tirkiye ez têm ji Amedê. Tê Amedê. Amed çawan? Tu Amedê çawan dibînî? Amed xweş e, çawan ye? Gelê Amedê çawan dibînî? Wekî tu taze yekemîn hatî Amedê te çi raman te dîtin, te çi hîs kir, hîsê te çi bû? Ez bi pêranî li Sûrê dimînim. Sûr dîrokî ye xweş e, xweştir bû. Û hevalên min li Amedê hene. Min. Baş e. Dawiyê de tu ji gelê Kurd û gelê Almanan re û gelê yanî gelê cîhanê re tu çi dibêjî? Yan daxwaziya te çi ye ji gelan re, zimanan re? Gel çi bikin yanî? Ji kerema xwe? Gelê Kurd, Alman û bêjin Tirk û Faris yê cîhanê gel yanî xelkê gel. Tu ji wan re çi dibêjî yanî daxwaziya te çi heye?